Niha vîdeolek me ji we re amade kiriye. Proseya valakirina Kampa Holê ya malbatên DAIŞ'ê bi fermî êdî îro dest pê kir û hejmareke mezin ji wan ji kampê derketin karwanê yekemîn yanî diçine mala xwe êdî. Berî niha desteya pêwendiyên derve daxwaz ji welatên biyanî kiribû ku werin xelkê xwe, welatiyên xwe yên ku tevlî DAIŞ'ê bûne li Sûriyê ji kampê derxînin. Lê tu welatek razî nebû ku were bi fermî dest bi wê proseyê bike, welatiyên xwe ji kampa Holê derxîne. Tenê hinek welatan kêm, hejmareke kêm zarokên xwe birin. Berî çend rojan jî wedît Rûsya şandeke Rûsî hatibû Rojavayê Kurdistanê û 30 zarokên xwe yên ku bav û dayikên wan DAIŞ'î bûn ji Rojavayê Kurdistanê biribûn cem xwe. Îro roja duşemê 16 meha mijdarê meha yanzdan karwanek ji xelkê Sûriyê ji nava kampa Holê ya malbatên DAIŞ'ê êdî derket ji 515 kesan ew pêk tên ew ê ku derdikevin ji yanî kes piraniya wan xelkê Dêrezorê ne bêguman. Dehê meha dehan meha cotmehê 2020 jî rêveberiya xweser biryara valakirina kampa Hol bi temamî dabû lê ji ber ku hejmara kesên kampa Holê de dimînin hejmara wan gelek e rêveberiya xweser heyîrî ye nizane eger kampê vala bike wê xelkê ku di kampê de ne biçin ku derê. Duyê vê meha 11 meha mijdarê jî ofîsek ji bo Tomarkirina navan, qeydkirina navan li kampa Holê hatibû vekirin ku xelkê Sûriyê êdî dikarin bi fermî kesên ku bixwazin ji nava kampê derkevin, welatiyên Sûriyê dikarin biçin wê ofîsê navê xwe tomar bikin, qeyd bikin û ji kampê derkevin. Li nava kampa Hol çiqas kes hene? Ev belkî ji bo we cihê meraqê be. 66101 kes li wê kampê dimînin. Ji bêhtirî 60 welatan Xelk çûbûne Sûrî û tevlî DAIŞ'ê bûbûn, bûbûn DAIŞ'î. 39% ji wan xelkê Sûriyê ne. Hejmara wan jî nêzikî 25,780 kes in. 46% ji wan Iraqî ne, welatiyên Iraqê ne. Hejmara wan jî nêzikî 30,724 kes in. 15% ji wan xelkê welatên din in. Xelkên biyanî ne yanî 9597 kesin ew jî û xelkên 66 welatan in. Piranî piraniya wan Rûs in, Qafqas in, Mexribî ne, Efrîqî ne. Ji hemû dinyayê kesên ku bîr û baweriyên wan yên tund hene û dixwestin bibin DAIŞ çûbûn Sûriyê û li Iraqê tevlî wê rêkxistinê bûbûn. Bi giştî 18,208 malbat li kampa Holê hene, 96% ji wan jin û zarok in, 66% ji wan zarokên di bin 18 salî de ne temenên wan. Li gorî amarên Rêkxistina Neteweyên Yekbûyî UN ji bo zarokan UNICEF hejmara zarokên li wê kampê 28,000 zarok li kampa Holê hene. Bêhtirî 7,000 zarok ji wan xelkên welatên din in. Yanî ne Sûrî ne, biyanî ne. 77 zarok sêwî ne. Bav û dayikên wan di nava DAIŞ'ê de hatine kuştin. Bê bav bê dayik mane. 12,000 girtiyên çekdarên DAIŞ'ê jî li wê kampê hene. Yanî li kampa Hol 12,000 DAIŞ'î girtî ne. Ji wan jî Fransî hene, Belcîkî hene, Holandî hene, Alman in, Brîtanî ne, Awistralî ne, Kenedî ne, Rûs in, hinek ji wan jî Tirk in. Ev bi giştî kesên ku di kampa Holê de dimînin, bêguman welgora vê tabloya ku hatiye nîşandan hûn eger bibînin, hûn ê binêrin bi rastî kampa Hol kampeke gelekî metirsîdar û xeter e. Gelek caran jinên DAIŞ'î yên wê kampê bi kêran, bi xençeran di nava kampê de digerin. Kesên ku ne li gor û bîr û baweriyên wan bin, gelek caran jinan, zilaman birîndar dikin. Xetereke dikarim bibêjim, qumbileyeke di fetîlê bikişîn yan jî yan jî têla wê bikişînî dikare di wê kampê de biteqe. Yanî xetereke gelekî mezin hem li ser Rojavayê Kurdistanê çêdike hem jî li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêdike.